Qamişlo cardin bi rengê şoreşê tê xemilandin. Xwepêşandana ku vê înê li dar ket, dijî wê meşa ku alîgirê rejîmê çarşemba borî li dar xistin ji bo piştgiriya Beşar el Esed. Redden li ser derketina rejîm ku dixwaze xwe bide xuyakirin ku kolan bûwa tabi'ê wî ne. Na gelê Kurd jêr dibêje nameke eşkere em ne bi te re ne, heke tu bi devê tivingê û topa û teyara xelkê disekinêne lê îrada miletê Kurd dibêje em bi şoreşa xwe re ne, em bi Cinêv re ne, em serrastkirina hemû pirsê Sûrî û ya Kurdî di riya danûstandê ser masa Cinêv. Îro ev xwepêşandana hanê yekser dibêje Qamişlo bûka Kurdistanê yê zavê wê ne Beşar el Esed wê xortek Kurd û Kurdistanî bi. Îro cejna zimanê Kurdî yê em bi zimanê Kurdî xwe di vê pêşandana hanê ji dinyayê gişîr dibêjin na ji te re Beşar, na ji te re Beşar, na ji te re Beşar. Hejmarek ji keç û xortan û kesayetiyên siyasî li vê xwepêşandanê amade bûn û dirûşmê ku hatin hildan û gotin dijî siyaseta rejîma Be'es bû. Me îro ji bo xatirê em ji xelkê re û ji miletê dinyayê re teve em bidine xuyakirin û em hê Kurd di Qamişlo de hene û em hê daxwaza mafê xwe dikin û em dijî rejîma Be'es in û em dijî vê rejîma hene û em Kurd em xort û keç derketin her în em ê derkevin em ê li şara derkevin xort bê keçik bê pîr bê xitiyar dibê em em dixwazin cemî miletê Kurdê Sûrî derkevine vê roja hanê roja înê de em ê her în roja înê derkevin û em ne ji kesî ditirsin. Em ê îro her îd derkevin pêşendara heta em nîzama rejîma Be'es bikeve erdê de Kurd ser mafê xwe nadakevin. Rastî îro em daketina kolanê em ê her ro dakevin, em ê her în dakevin ku em serhildana Qamişlo û ku em rejîmê bidine erdê heta Qamişlo dagirtiye û Kurd di hundirû de ne Qamişlo de ne wê Qamişlo serhildan be wê berxwedana me berdewam be. Ev xwepêşandan hate amadekirin ji bal Desteya Giştî ya Ciwanên Kurd piştî demeke dirêj li ser birîna xwepêşandana li bajarê Qamişlo. Desteya Giştî ya Ciwanên Kurd muşareka bi hevrêzên siyasî me re kirin. Em lêvegeriyê dikin ji ber va pêşindana roja çarşembê derketî yê îstihlak exlaqiya îstihlaka exlaqiya da kirin mintîqê Kurdî de mesîra teyîdî bû û ev mintîqa lazim mintîqa sirf Kurdî be. Îhtîrama me bigirin ew xuya îhtîrama me nagirin ev sewrek çêbûye ji bo em va mefahîma rakin biqulbênin lê xuya ye ev dimeşin û pêrdewamiyê dikin bi exlaqiyatê diktatoriya merkezî em hatin diktatoriya merkezî isqat bikin û em daxwaza me federaliyê ji menatiqê Kurdî re. Car din kolan tên xemlandin bi keç û xorta û alê Kurdistanê û xwepêşandanê xwe li dar dixin. Candar Şarnexî Bernama Ark, Qamişlo.